Bixêr hatin, çava sersara hatin. Rêzê semînereke Kurdîxana Akademiya din. Ev bû ya yazdehan. Bi mijarên cûr bi cûr. Dengê baş nayê. Ne wisa? Dengê tê? Tamam. Bi mijarên cûr bi cûr bi pisporan re em van rêzê semîneran li dar dixin. Ev ya yazdehan e. Li ser edebiyata berxwedanê. Kitêba ku Mamoste Imran û Mamoste Yusuf Hemed ji İngilîzî wergerandin. Kurdî par çapû. Em ê berdora saetekê saet 15 deqe nîv saetê li ser edebiyata berxwedanê çawa derketiye holê çawa tê vekolîn û rengvedana wê çawa çêbûye li cîhanê. Ez serê pêşî hinekî behsa nivîskara pirtûkê bikim Barbara Harlow. Wekî teorisyeneka edebiyatê master û doktora jî xwe li ser edebiyatê kiriye. Doktora wî neşaş ser Marcel Proust bû. Ev kitêba wî ye Ewil Leşxwe wekî berhema wê û li ser mijarên cûr bi cûr ên edebiyatê wekî ez ji vir hin berhemên wê bixwînim. Emperyalizm û oryantalizm çavkaniyek belgeyî. Qedexekirî jin nivîsîn û girtina siyasî arşîvên împaratoriyayê. Jiyana piştî mirinê mîrateyên nivîsarên şoreşger. Li ser mijarên postkolonyalizmê piranî dixebite. û ev kitêba wî nihat beşên edebiyatê de jî weke kitabeke çavkanî tê xwendin. Taybetî diya İngilîzî de jî di beşa edebiyata İngilîzî de tê xwendin. Mamoste Imran ji bo wergerana vê berhemê pir xebtiye. Spas dikin jê recardin ji bo vê berhema hêja. Bi Mamoste Yusuf Hemed re ji xwe navê her duyan jî diyar dibe pirtûkê de. Em spasiya Palweşanê jî û İnan Eroğlu jî bikin ji bo handana wergera vê kitabê. Hêdiyê dî dest pê bikin mamoste bi têgeha edebiyata berxwedanê çawa derketiye holê. Ez neşaş bin berî Barbara Harlow ew nivîskarê Filîstînî Ghassan Kenefeyî bû navî Kenefanî bi erebî ev term xistiye nav lîteratûrê. Paşê ji xwe İngilîzî de jî wek Resistant Literature ev kitêb di sala heştî û heftan de çap bûye. Rengvedana wê li cîhanê çawa bîye, çawa derketiye holê, li ser çi disekine, kîjan mijaran di nav xwe de dihewîne. Pêşî em bi vê dest pê bikin. Paşê li gor hergîna bernameyê li ser mijarên din bisekin. Gelek spas. Spas ji bo Kurdîxana Akademiyê ku projek were organize kirî û em jî beşdarî wê kirine ez kêfxweşim ku li vê derê me. Ez hêvî dikim piştî ku em ji vir bela bibin hûn jî kêfxweş bin. Mase tu ne bez nikardin. Ez spasî Kurdîxana Akademiyê dikim ku bernameyek wisa li dar xistî û em jî tê de beşdar kirine. Ez kêfxweşim ku li vê derê me hêvî dikim piştî belabûnê hûn jî kêfxweş bin ku hatibin. Ev meseleya edebiyata berxwedanê ez aniha li vê dere min ew wergerandî û ez hinekî li ser fikirî me. Yani ne ku meseleyek ku ez bawayekî akademîk li ser xebitî me. Meseleyek ez bêjim hem ji bo me belkî hem jî ji bo Kurda di hîna pêvajoya geşedanê di pêvajoya çêbûnê de û ciyên nîqaşkirinê. Van tişta li ber çava bigirin û li vê semînerê guhdar bikin. Yani encamê teqez em ê jê dernexin. Spas ji bo aydin jî her çi danasîna min nekiribe bi teneya Barbara Harlowê kiribe ku dîsa jê spasî wî dikim. Ez li zanîngeha Mardîn Artuxluyê di Enstitûya Zimanên Zindî de di Makeş Zanista Ziman û Çanda Kurdî de akademisyenim ez doktorim. Dersên edebiyata nûjen ez nûhadim. Gelek sala me ê ziman dayî û em were dewam dikin. Derbas dike. Ev kitêb nêzî salek berê me wergeran min û hevalê xwe Yusuf Hemed me wergeran û bi vê wesîlê ez dikarim bêjim spas ji bo İnan Eroğlu jî ku bi rastî yani stûkura min girtibû dev ji me bernedida yani heta mi kitêb werdigeran her roj telefonî min dikir êdî ji xizmê min bêtir têkiliya me bîr çêbû yani wa israra wî hat wergerandin kitêb û ez kêfxweşim ku hatî wergerandin yani heger Kurd bi ketekit bi baldarî ve kitêbê bixwînin di gelek beşê di gelek tişt hene ku wê xwe tê de bibînin. Yani hem jêla teoriyê ve hem jêla pratîkê ve hem jêla berxwedanê ve hem jêla pêşînetiyên berxwedanê yani berxwedanên
van milletên bin dest ku pêvajoya têkoşînan tevî di çi rengî berxwedana wan çêbû edebiyata wan çawa hevaltiya waya kirî û heta ev nivîskarê ku ne bi zimanê xwe bi zimanê serdestê xwe nivîsî çawa bi wan zimana nivîsî yani gelek mijarê ku dem dem raya giştî ya Kurdî û edebiyata Kurdî li ser nîqaş kiriye ya jî amaje pê kirî divê berhemê de amaje bi wan hene. Wekû Aydin got em pêşî bi pênaseya edebiyata berxwedanê dest pêkin yani edebiyata berxwedanê çi ye? Wekû hûn dizanin pênaseyên edebiyatê her tim dijwar e yani ana kitêba terê giltin teoriya edebiyatê di pêncîr û pellê de hewl didib edebiyatê pênase bike lê dawê jî wê pênase nakî yani çawa pênase dikin bi ne bi awayekî erênî bi awayekî nerênî wê pênase dikin yani mesela edebiyat ne ev tiştaye ne ev tiştaye ne ev tiştaye ya jî şert û mercê wê diyar dikin fiktîf e bi vê awayî bi vê awayî edebiyata berxwedanê jî ne ku mirov tam pênaseyek wê bide lê şert û mercê wê çi ne ku ewana ji hêla nivîskar û aktivîstê yani hem nivîskarê edebî hem çîrok û roman nivîsîn hem aktivîstekî siyasî û hem jî rexnegir ku vekolîn nivîsîn Xesen Kenefanî di şêst û şeşa de ew kitêba ku te anha navê bilêv kir di wê kitêbê de edebiyata berxwedanê li Filîstîna dagirkirî ya di navbera 48 û 66 de ne were navê ew bû. Di wê derê de cara ew li vê terma têgeha edebiyata berxwedanê bikartîne yani Kenefanî bikartîne û wê derê bi erebiyayê bikartîne muqaweme yani muqawemeyê bikartîne ji bo vê termê û ev term ji hêla har li wê yekser çawa ku Kenefanî ew bikaranî ji hêla har li wê hatiye qebûlkirin har li jî wek bikaranîna wî bikartîne. Ew çi dibe ji Xesen Kenefanî dibe ku ji bo edebiyatek berxwedanê îcra bibe divê komek hebe yani ev kom dibe komeke netewî bi komeke dînî bi komek etnîk bi tiştekî wisa komek hebe ew koma ji hêla komek din ve yani wê komê dilsozbûnek pêbendbûnek hebe ya bi axekê ve ya bi nasnameyekê ve ya bi dozekê ve ev şertê duyem şertê sêyem jî ew koma ku komeke netewî dînî ya jî etnîk û dilsozbûnek wê heyî bi nasnameyekê bi axekê ve ya jî dozekê ve ji hêla hineka hatibe bindestkirin yani ji hêla hêzek din yani dibe ku komek netewî bi dewlet bi dibe ku tiştekî din hatibe bindestkirin bi piranî di mînakê edebiyata berxwedanê mesela dewletên emperyalîst in hatibe bindestkirin ya dibin dagîrkeriyê de bin ya jî cihê xwe hatibin kirin hatibin ji cih kirin yani mesela edebiyata Filîstînê vê pênaseya wî edebiyata Filîstînê het û awayê wê jî vedigirin nav xwe mes edebiyata Filîstînê em dizan hinek li Filîstîna dagirkirî dihatî icrakirin hinek jî li Sirgûnê dihatî icrakirin yani li derveyê Filîstînê ji ber ku ji hatibûn ji cihkirin yani gelek Filîstînî Lübnanê bûn yani ya jî ya jî li xeta dibin İsraîlê xwe jî de bûn li İsraîlê xwe jî Mahmud Derviş. Divan şert û merca de edebiyatek yani şert û mercê piştî ku hat pênasekirin ew edebiyata ku hevaltiyê didi têkoşîna neteweyî ji bo rizgariyê têkoşînên rizgariyê ew edebiyata berxwedanî yani hêzên bi piranî hêzên çekdarî hene divê di van welatên ku edebiyata berxwedanê li wan hatî icrakirin li wan welata hêzên çekdarî hene ewana ji bo têkoşîna ji bo rizgariya netewî têkoşînê didin û edebiyatek jî li meydanê heye hem berhema wê têkoşîneyê hem jî wê teşwîq didike destekê dide piştgiriyê dide wê han dide nivîskarên din jî yani kesê wek Gugi Diongo ku yekî Kenyayî ya jî marî navê hinek ez nizanim bêjim İspanyolî wan navê ya jî navê Afriqî marî Diego yani pênaseyên din jî hene ew jî mesela Diongo jî dibe edebiyata yani vana edebiyatê wekû em ê bibînin wek pênaseyên kanonîk yên li Ewropayê Rojavayê hatine şêvedan pênase nakin yani mesela ew edebiyatê çawa pênase dike dibe edebiyata ku li dijî bindestiyê şer dike yani li dijî emperyalîzmê şer dike û edebiyata ku piştgiriya wê dike vana kategoriyan ji xwe çê dikin
باربارا هارلوجی بخواه تئوریه که آوانا که لیت به تئوری آوان که صادقه و قتالوگه که در دخه یعنی ج فلسطینه حتی نیکاراگوای حتی السالوادور حتی ام بیجن افریقا کنیا افریقا باشور اف ادبیاتا برخودان به چه وجهی هاتیه به چه روی خو به چه برای خو هاتیه نویساندن قتالوگ کویا در دخه و بهتر جی تئوری که چناکه اف تئوری چنکرنا و جی محتملا جبر شرحک کنفانی بخوی یعنی کنفانی وقتا کو شرط و مرجن ادبیاتا برخودان پیناسد که شرط و مرجن و کولینا و جی پیناسد یعنی به و کولینا ادبیاتا برخودان چی اف پیناسه که یا شرط و مرجع دیار که پشتی و کولینا ادبیاتا برخودان چی لگوری و کولینا ادبیاتا برخودانه یعنی یا مثلا برهمک وک ویا جدو تشته تئوریا ادبیا روجاوایی محروم به پاره نکو یعنی بزانبو آن در ولی جوان آوری جوان جدای یک جه زیده بونا چافکانی دویواری ده نزیدن که مجبر کو افقادک نوی و کسی کو سروی قاده دخبتن جی پیوستیا وان جی چافکانی زیده نینه یعنی خباوری یک وره کنفانی رهی یعنی نوی خبارویا با ادی ویا بلکی ایرو ویا و قادک جدا لیتراتور نهات با قبول کرنجی یعنی و آدویم چافکانی که من نشرت زیده بنجیش برکو او بهتر لپراتیک ادنرن و ادبیاتا برخودانه جی وجه کیوه پراتیکه یعنی وک بشداره کی شرایط کوشینه رزگاریات کوشینه ادبیاتا برخودانه بخواه آدویم وکولره وکولینا ادبیاتا برخودانه نه مجبور objektif hatta دوی نه objektif آسیم یعنی چونکه جخوا ام دزانن پشتی هلوشانگریه ده ساله هفته ده لروجاوای لجی امریکای دست بکر و اروپای دست بکر پشتی وش خوا ام دزانن کو ایداین objektif بونه گلک جارات درون یعنی hatta زانست جی پشکریا veya dedin yani mesela zanista Einstein pişkiriya veya dedi hebuna çavder çava tesirel objedik yani tücari ev nerina ob çavder ev yeki o dehar lekolniye diki objeya vi lekolniye jwen nerina tamami ne cuda kirin gelek caraji vakta ku qaşo objektifin ji ya ji iddiatkin objektifin ji drastiye de dibin tesira ideolojiyek din de peyvin mesela gelek cara em dibinin لجماعات لجفات تبيجي لازم سياسة أدبيات تتنبه دوی ادبیات اوبجکتیو به یعنی وی فکرش کدر کتی یعنی اف فکره کد وی سیاست ادبیات اتونه ایدئولوژیا هری مزن هومانیزم لیبرال جرد بیجن یعنی هومانیزم لیبرال یا جی به معنی مارکسیست ایدئولوژی هومانیزم لیبرال یعنی دی جهان انگلو ساکسون ده او نریتا ادبیچ کوچه بویه برهما ادبی ج تاریخ ج سیاست ج کنتکست دشو yani bana şey derdi yani mesela Richard Sayım yeki teorisyene ki neokritisizmi yani rahnagiriyanu be kunavên viskara ya jî coğrafya ku berhem lê hatiye vekirin ya jî dema ku berhem lê hatiye vekirin metnekî derdixe dixwe xwendekara dibe vî metnî analiz bike yani veya çi dike yani veya numune herî dramatik a ku tu betnekî ji dîrok û kontekstê ji biyografiyê û ji her ji coğrafyayê tu bişo yani tu vê ebeya divê fikra de mesela vê fikra humanîzma liberal de gerdûnî bûn girîngî yani hinek nirxê gerdûnî heye ji bo Wordsworth jî heman tişt ji bo Tiyongo jî heman tişt lê Tiyongo divê ku rê min wextan nêrgizê Wordsworthî dixwîne nizane ev nêrgiz çi ne dibe belkî masî ne yani ji xwe ev pêla postmodernîzmê kesê wek Lyotard wexta rabû karêwanî mezin herî mezin çi û ev vegeranên mezin wan şer kirin yani van vegeranê mezin pûç kirin yani ev vegeranê mezin ku iddiayek wanî universalizmê heye yani tiştek li her derê rast edebiyatek bi qîmet her derê qîmet tu Shakespeare her derê Shakespeare yani Mozart her derê Mozart ez Mozart belkî zevqê nas ama hêzek were li ser min çêrib ku ez ji Mozart zevqê hestî ez xwe kêm dibînim evana giş berhema ideolojiyek yani ku mirov dibe hatta berhema ideolojiyek herî xurt ku
مرۆڤ dibêjin qeyvana derveyê tiştê îdeolojiyê. Îcarê hem edebiyata berxwedanê hem vekolerê edebiyata berxwedanê bi van qaş û objektiviya qaş û bêlayeniya dizane loma ji siyasetê nareve ji rengbedana civakê edebiyatê nareve. Mesela Stendhal gotinek Stendhal virdeyê gelek gotinê vî awayî jêla nivîskarên Ewropî ve ê ku bi awayî em bêjin ew cereyana mezin ana aqim bi destê wan hatiye afirandin. Peyva Stendhal dibe siyaseta di edebiyatê de dişibe guleyekê ku di konserekê dibe teqandin. Yani çixwas acizker bejî yani ve qebhetek mezin. Mirov nikare berê xwe nediye yani berê xwe jê bidalî. Gelek cara wexta ku van lêkolînên edebî yên rojavayî bawer dikin metnê bi parametreyê siyasî naxwînin esas sûcekî dikin yani sûcekî dikin. Mesela yek ji wan sûcana çi Robinson Crusoe dixwînin xwendina wî dikin take kes derdixe holê xebat û niza hewldan ama wê dera hinek mirovê din heye Crusoe çî wan dagirkerî kiriye giravek berê wê giravê hinek însan ew xwendinana vêya nabîne. Heta ya jî Jules Verne û gelekê di gelek berhemê de diharin derekê dagirkeriyek tê de ew dagirkerî nayê dîtin yani. Mînaka ku Barbara Harlowê didi a kesekî wek Sartre çawa berhema qam û biyanî dixwîne. Di biyaniyê de çi dibe? Mexso hevalê mexso tecawîzî keçek Ereb dike û mexso jî birê wê dikuje. Mesela xwendinên rojavayî vêya nabînin li vir dagirkeriyek heye ne li Cezayirê Fransî dagirker bûn. Xwendinên rojavayî vêya nabînin Sartre yekî wek Sartre xwendina wî çawa bereva jî dike Barbara Harlow dibêje tiştê ku Sartre li wir dimîne Sartre divê vêya nimûneya herî baş a absurdê yani çi absurdê işte îro dayika mir belkî do jî bû işte bêmanetiya mirov û mirovê ku ketî valahiyê tenêtî û xemên takekesî lê edebiyata berxwedanê xemên takekesî bêtir xemên kolektîf di navendê de û vekolîna wê jî xwendinên siyasî dike xwendinên civakî dike xwendinên polîtîk dike ji ber me got ber ku ji ber şerhek kenefanî Harlowê bixwe pêwîstî nedîtiye jî nexwestî pênaseyê bike ji ber ku şertekî din yê vekolîna edebiyata berxwedanê ku kenefanî pênase dike ew e ku diyar dike ew e ku divê vekolerê edebiyatê vekolerê edebiyata berxwedanê her ciyê berxwedanê bixwe ji ciyê cî ji ciyê ku ew berxwedan lê dewam dike ji devê şahidan ji devê beşdaran wê berxwedanê binivîs tewriya wê ava bike. Yani vêya bi awayekî kesên derve jî kesên li derveyî vê bindestiyê kesên derveyî wê zümreya berxwedêr avakirina teoriyê li ser wan qedexe dike. Vêya gavek pir cesûr e yani bindest bi piranî tedî divê bindest dikarin bipeyvîma spîvek. Tabii li wir madûn e gotina ji bindestê bindesta hîna ji bindesta dine. Veya gavek cesûr ku dixwaze li ser navê xwe ew bipevî yani vê teoriya edebiyata berxwedanê em ê ava bikin. Bi vî awayî ez ê qey pênaseya edebiyata berxwedanê şert û mercên vekolîna wê û cudabûna wê ji edebiyata teoriya ya jî vekolîna rexneya rojavayî me her se jî cem we me îmajek wan çêkir. Bawerim yani. Gelek spas mamoste. Ama berî ku em ji vir derbas pir ser bi xwe em ê vegerin yani axaftinê were gelek cana helezonîk çê dibin tu nikaribî rêk û pêker tiştek bê bîra me ez vedgerim. Heger di vê naberê jî tiştek hebûn pirsin û dikarin pirsin yani. Yani em ê devam bikin. Belî. Gelek spas ji bo agahiyên axaftina heta niha mamoste bi rastî jî ew tişta dest pêkê de got yani dema ku meriv bi çavekî yani wek xwînerekî Kurd vê berhemê dixwîne ez niha li nîşeyên xwe jî vedgerim. Pir tişt hene ku yani meriv xwe tê de dibîne dîroka xwe mînakek ji edebiyata xwe çawa bêjim yani gelek ciyên ku weke paralelî hevin yani ji bo edebiyata Kurdî jî Pirtûkê de bixwe edebiyata Kurdan derbas nabe çünkü çavkanî tune bûn wekî we got yani berhemên Kurdî li İngilîzî veya Barbara Harlow ji xwe dibêje bi piranî
çavkaniye ve İngilizce. بله بله چند çavkaniye ku asli xwana İngilizce ev ji wergerana wani İngilizce xwendiye. Yani ser wan berhema xebat kiriye. Evana Pirani bin destê emperyalistê mezin bûn bi İngilîzî zanîbûn û di wê serdemê yani ew serdema ku hemû dinyayê ew pêlên berxwedanê ew pêrên têkoşîna rizgara netewî ku hema bêj li her derê bi destê rêxistinên çepkir dihat meşandin. Yani dünyayê ew pêla bê şêstî heta heftê û pênca malzemeyê xwe jî ji wir stenî. Malzemeyê ku piştî wê jî stendî heyê. Te tiştek pirsî. نعم devam edelim. Miveyel ser çi got? Yani çima xone gihan Çavkaniyên Kurdî. Çima Kurdî têtine yek serdestê Kurdan ne İngiliz bûn bi İngilîzî nenivîsîn ya jî ne hinek milletê din bûn ku bi İngilîzî zanibin. Mesela Balaçxanê Belûcî heye. Nivîskarekî Belûcistanê helbestkarekî. Qedra Kurda wa Belûca pir dişibe hebdû yani. Ji xwe jêla genetîk ve jî mervê me herî nêzik Belûcî ne yani. Ew jî navbera Pakistan, Afganistan û İranê de wa coğrafyaya Belûcistanê parçe bûyî. Pir zêde referans Balaçxanî hene. بله û helbestê Balaçxan jî dişibin Kurd helbestên Kurda. بله Lê Balaçxan bi İngilîzî nivîsî. û salê ku Balaçxan nivîsiye diyarên ji xwe wan salê ku ev kitêba dihat amadekirin li Bakur tevgerek netewî tune bû. Yani salê hefteyê de ev fraksiyonên cuda hebûn yani dest pê kiribûn heştê zaten darbe çêbû qediya. Tevgerek netewî tune bû yani Kurd em bêjin serdemek xewê de bûn yani. û ji ber ku tevgerek netewî tune bû edebiyatek jî nehat bû afirandin li Bakur. Yani duan salana de dusê berhemê edebî derketin. Yek Musa Anter Birînareş dudu Meyro Mehmed Emin Bozarsan. Yek 65 yek heftê û heşt. û di hinek kovarên Kurdî di çend cana cih didin çîr çîrokek Kurdî cana dîdin dediye. Edebiyata Kurdî wan sala tuneyê ku ev berhem tê data li Bakur tuneyê û Bakur Tirkiye ji xwe hiç nayê beskirin. Li ciyekî diya behsa Kurda dike. Çawa behsa Kurda Kurdê başûr û Roşla Rojhilat. Kurdê başûr têkoşîna wanî netewî salê yani pir zû dest pêkî. Heta hiç nesekin. Yani salê 1918 û heta niha jî nesekin. Yani dünyaya ew hatin naskirin. Bi taybetî piştî Mele Mustafa Barzanî ji hêla Sovyetê hat qebûl kirin û ev Sovyetê şêst û sîya wan ev dozavî bir kir mijarayeke neteweyên yek bûyî. Yani Kurdê başûr li dünyayê sempatiyek ji bo wan çêbûye. Ey Bakur te Kurdê herî zêde li vir bû navê wan jî naye xwendin. Dîsa İran ji ber ku welateke ku belkî ji bo rojavayiya antîpatîk xuya dikir Tirkiye bêtir. Tirkiye di NATOyê de bû zatî çi de bû gelek rêxistinên navnetewî Ewropî Amerîqê de bû. Ya ji ber van şerta hem ku hebûne Kurda xurt nebû ji xwe û hem jî ber ku vê rewşa Tirkiye jiya welatên din cuda esameya Kurdê Bakur nayê xwendin. Rastî tiştek jî zêde tune bê xwendin tê de. Lê parçeyê din jî tune ji ber ku ew jî bi İngilîzî tunen. Yani berhemên Kurdê başûr bi İngilîzî di salê piştî heftê û pênca wan li Swêdê hevkî çêbûn. Yani berhemên Şêrko Berkes û Muayyed Tayyib wan Abdullah Peşê li zimanê biyanî piştî heftê û pênca salê heştê hatine wergerandin. Yani wê çaw jî nepir zêde bû. Ama heger yek rabe veya bike karê xwe bê ji pêvekek îlaweyek ji bo edebiyata berxwedanê a Barbara Harlowê dikare hemû beşê bi deha nivîskarê Kurd tije bike. بله Yani hem beşê helbesta berxwedanê hem beşê vegeranên berxwedanê yani çîrok û roman hem beşa wê ya girtîgeh bîranînên girtîgehê û hem beşa wê ya piştî berxwedanê veya jî tenê mînaka el başûr dikare bi nivîskarê başûr wê beşa dawî jî bi nivîskarê başûr tije bike. Heta ew dikare çarçobeya teorîk û dîrokî jî tiştekî lê zêde bike. Hinek nivîskarê Kurd ji ber ku çend tiştê teorîk jî divî warî gotine mesela Mehmed Uzun. Yani aydin tu bike karê xwe tu bê pêvekek ji bo edebiyata berxwedanê tu jî kare kataloga xwe ji bo wana numûneyê Kurdî bide yani. بله شخو میوانی سربیجی یعنی مراد کار ادبیات کردی چاو ادبی چارچوبه ده بنرخینه
rastî jî yanî ji xwe barbar holo xwe giyandiye ya bi İngilîzî ne de eslê xwe de yan jî li İngilîzî hatine wergerandin ên Filistînî û ên İspanyolî falan yan jî Afrika belê belê zimanê yani Afrikî Amerika'ya Latin Amerika'ya navîn Afrika'ya başûr rojhilata rojhilata navîn navîn. heta piçek rojhilata dûr jî pir hindik. Belê belê hindik. Berhemê vana gişa zêdeyî sed berhemî di ber vekolîna wê de yani. Belê. Ji xwe di beşa çavkaniyan de jî hemûyan birêz kiriye. Gelek mesela dek divir de hene mînak divir de hene wekî we got mesela nîşeyên xwe vedigerim hem di beşa vegeranê de hem jî di beşa ku metnan analîz dike çi helbest bin çi bîranînên girtîgeha bin yani însan dibe hakikaten yani ev helbest dişibe mesela haweke mînak dibêjim dişibe helbesta Kawa Nemir dişibe helbesta Eftullah Peşew yani wekî we got di her beşê de merv dikare parantezek pêvekek ji bo Kurdî veke ji hemû ser wê yani mirov edebiyata Kurdî çawa dikare di vê çarçoveyê de binirxîne. Erê edebiyata Kurdî û edebiyata berxwedanê yani Belê. berê em li şert û mercên kenefanî diyarkirî vegerin yani Kurd dikarin edebiyata berxwedanê binivîsin divê belê ew şert û merc he mes Türk nikarin binivîsin yani Türk zaten dewletên ser bixwene ya jî em bêjin İngilîz nikarin binivîsin ya tu çawa ew li edebiyata berxwedanê dî Kurd bin destin heta li çar parçeya bin dest û dozek wan heye hem bi axa wan ve hem jî bi nasnameya wan ve û girêdanek wanî berdewam heyî ji ber van yeka û ji cihê xwe jî hatine kirin yani mînakê veya werê pir bi girseyî çê nebûbû weya ji çêbûyî û dagirkirî jî hatine ştin yani şert û mercê ku Kurd edebiyata berxwedanê binivîsinin û tevgerên têkoşîna neteweyî jî ku cana karakterê wan bûgar yani fikra ya jî fikra wan navendî bûgar li her halî hene yani çêbûne ji ber veya şert û mercê ku edebiyata Kurdî ya berxwedanê hebe hene yani şert û mercê hene heta wekû me got yani li wir de çima tune ye li wir de çawa behsa Kurda dike tenê li ciyekê dibe li du ciya wele carekê dibe wek Kurda werê careket parantezê de tiştekî nabêje li ciyekî bi taybetî li ser Kurda tiştekî dibêje dibe ev bin dest piştî ku emperyalîzmê xelas dibin ew jî dibe ku ew jî zilmê li hinekê din bikin yani wek mînaka Kurda ku li Iraq û Îranê hatî serê wan yani. Belê aynı word. Her wiha popülasyonên kemîneyên wek Kurdan li Îran û Iraqê yan wek Sindî û Belûciyan li Pakistanê li dijî rejîmên etnîk ên nû kolonyal ên li van welatan serdest xwe di nav tevgerên berxwedanê yên gelî de organîze kiriye. Belê. Yani bi vî awayî behsa Kurda dike heger em bêl ser wê mijarê yani edebiyata Kurdî ya berxwedanê heye çawayî bi çi rengî edebiyata Kurdî ya berxwedanê ne ya berxwedanê kîjan yani şert e hemû edebiyata Kurdî ya berxwedanê biya qismek jê dibe ku ya berxwedanê bi qismek ne ya berxwedanê van li ser van pirsa em ê bisekirin li vê derê ez ê cudahiyekê bikim yek edebiyata Kurdî bi hebûna xwe du edebiyata Kurdî bi naveroka xwe yani edebiyata Kurdî bi hebûna xwe bi min bi temamî edebiyatek berxwedanê bi hebûna xwe çima bi hebûna xwe ji ber ku zextekeyê li gelek ciyên coğrafyayê ne tenê ji bo Bakur Tirkiye zimanê Kurdî qedexe dike edebiyata Kurdî qedexe dike edebiyat jî wek berxwedanek li dijî veya wek ispata hebûnekê edebiyat tê îcra kirin yani edebiyata Kurdî ji vê hilê ve tenê bi hebûna xwe bi mîsyona xwe edebiyata berxwedanê lê wexta tu ji ber hemek yer bê mînaka edebiyata berxwedanê divê tu li naverokayê jî biner yani naverokayê giringiyê bi xwe digire ji ber ku mesela pirsgirêka ziman wê derkep pêşiya me yani em ê ziman çawa nîqaş bikin ji ber ku van mînakana gelek ji wan bi îngilîzî nivîsî tenê gûgî li zimanê xwe gîk û gûyî vegeriyayê zimanekî a Kenyayê bi zimanê xwe berhemê xwe nivîsîne dev ji îngilîzî berdayê de bi îngilîzî nivîsîne pirraniya wan bi îngilîzî nivîsîne yani hinekê wek Mehmûd Derwêş wan têde wana ne têde pirranî bi îngilîzî nivîsîne bi naveroka xwe edebiyata Kurdî a berxwedanê heyê bi min heta mirov dikare mînaka wê ji me Muzînê Ehmedê Xanî bi dest pê kirin yani mînaka edebiyata berxwedanê ji ber wan îfadeyên di dîbaceya wî de ku dibêje me jî hebûya lîderek û tacek li serê wî bûya
و مجی وابکر ام ندبون بندستی وانا يعني الدجي بندستیه هم او بکردی بنویسینا خویا کردی جی کسین وقت دوی سردمه کو کردی دنویسن وقت ملای جزیره احمد خانی ملای باتی و ای پشتیوان وانا هم بکردی نویسینا خو میناکه ادبیات برخودان اجبر کو دوی دمجی يعني نب دست دولتا بيجي ناب كونفانسيون ادبي جي كردي وكيمينه كي يكوك زمانه كي باعتبار يعني تلدجي فيات بكردي ادبياتك اجرا بكتو هلبستك برخداني تو پیشان بده اف هلبستا کو ام دبين جير دبيجن هلبستان توي يا جي او هلبستا کو الباشور جير دبين بتايبتي دما شورش جير دبين هلبستا شورشه گوگل جوان دبون ستران يعني تشكسي وك احمدي خاني حجي قادري كوي بير ميرت جيجر خوين وحتى ارجناري وريناس جيان تبينه توري خطك يبكشين اف هلبستا برخدانه يعني ميناكا ادبياتا برخدانه اما اوناوي معنيكو حمو چونكي ادبياتا برخدانه دبي اواي كي parçaya ki tekoşine be jbo xalas tekoşina jbo xalasiyaj bindestiye dve avaya ki parçaya ki ve nikarim bej hamu helbesta kurdi numune edebiyata berxudane leb taybeti helbesta kurdi beşek ve mezin edebiyata berxudane yani de berhemeke de ajitasyona netevi hebe hani ajitasyona netevi çi حاول بدك الجم كردا هستين نتويتش بك وان جو بيج من نتويدن في روشيدن حقي وجهي هون جبيجي في روشي جبركو كرد شخول هر دري بندستن جيكو اجتاسيونا نتوي هبه جو خبر او دبه ادبياتا برخداني يعني جبر شرط مرجع كردا يعني يكي ام بيجن فارس اجتاسيونا نتوي بك او خبر نابه ادبياتا برخداني حتى دبكو جانب فاشيزم جي نتوي كو نتوي بنا خو تمام كرب هين جيل سر ادبياتك نتوي اصرار بك دبكو تك ناف خطا فاشيزم جي ما مستكان تشكي بشكا مصدر belki penasa edebiyata berkudan tebut beje. ما جو Tabiba yani edebiyata berkudani evaku ilim berkudani ke netevayte de hada yan berkudani ke Çin'i de mesela vaku navbera Çin'a be navbera Civakan be. نتوي Nava kurdan bu kadar kana nava kurdan. Mesela tabakaj ya karke. اري Ev joy penasa de yan ilim de قالك سباس برسا خوش بو يعني دبي محقق ميناكي كودفرد هاتن و كولان هم ببراتيكا خو هم بتوريا خو جبو نتوتيي يعني سايقا واني سركه خلاص تيكوشينا نتوي رزغاريا نتوي لي دقلك اناليز زاده اف تشتيتو دبيجي وك دركتيك و ادبياتا برخدا وك چختيك وي مثلا چوا دبي تفگرين برخدان نتنل دجي سردسته خوشر دكن بقونفانسيون خوي بنرخي خوي باشبرول ناف خوجير شردكن يعني بو وقتا بيا شردك جنيجي دخلنا بنداخ وقتا بيا دكن تكلين باو زاروكا جي دغهرن يعني تكلين عشيري جي دغهرينن چاوات كن تكلين خدماتي جوليرا دكن تكلين عيديته چت از بين فيا مروه مدبت كيجان عشي اما وقتا جنتوتيامه تمام بو نما ده تشكيجان عشيرة ام همو بعيدي عيديتك ما هي نكو ام جي خدماتي يعني او بيونديانات به ادبياتا برخدان وبرخدان فان بيونديا جي دغهارين يعني وك برهمك نكو اما جاي سركاو وفان رخصتنين كو بون رخصتنين برخدان حمو يا جيب تشتانا خصتنا اجندا يا خو يعني اما تشام قال خو بيج اما انج تكليه عشيري خلاص بكن اما انج تكلين بافك سالاري خلاص بكن اما تشوا جنيه درخن امي حيز وقيمتها جنيه بلند بكن يعني في وقت برهمك وي اما ان سايقاوي سركيه حتى اجبر فيا وقتاكو جنيه ام بيجن جنيه فان كيمينيان دهرن كونفرنسا كيل امريكا نزال اوروبا الكودري كونغريك سرجنا چدبه او دهرن وي دري د چرچويا نتوتيه د قالا مثلا جنيه دكن فمينيستير درمان رخنه دك دبيان هو تشي قالا مرنتوتي مت دبل فرجن جرينج او تش دبي جنبونا مش مثلا من نتوي ناي جودا كرون ورد تاريخ يعني دچن يعني مش تشتي ورجيم هنا نقاش يعني وقت برهمك وهي اما سايق نتوتي سايقه سركه ما جو البستابر خدانه بفيوا واي ادبيات بخشانه بر خدانه فيكسيونا بر خدانه يعني چيروك به البست به
ev jî pir zêde yani mesela ez kê bêjim Mehmed Uzun bîra qederê û siya evîne mînakên edebiyata berxwedanên ajîtasyonan ne tevî dikin yani dîrokek perçiqandî ji nû de dinivîse. Ya jî em çi be Helîm Yusuf berhemîn mînakê edebiyata berxwedanê ne lê ne mecbûr ku ne şert ku hemû romanê Kurda çîrokên Kurda mînakên edebiyata berxwedanê be. Mesela Hesen Hêmetê berhemîn ne mînakê edebiyata berxwedanê yani binaferoka xwe heta dijî wê dinivîsin. Mesela wexta ku Barbara Harlow hinek metna analîz dike dibêje ev berxwedan ne tekinê têkiliyên eşîrî û jinê mêrî û têkiliyên dê û bav û dot û dê û dot û em bêjin bav û law jî diguherînin yani wana jî hiyerarşiyê wan hinekî dişkînin. Edebiyata Kurdî jî diveya heye yani tu dibîne. Mesela çîrokek Hesen Hêmetê heye keçik dibe milîtan bavê wê ji bo keça xwe dûyê dihere dibe milîtan dûr veya dibe serokê koma ku bavê wê têde dûr birîndar dibû ji bavê xwe dibe me bikûj ji bo ku ez ê şê nekişîn bavê nak emrî wî dikir divê me bikûjin. Yani wa hiyerarşiyê dê û dota bav û keça bav û lawa xera dibin de dibe. Hesen Hêmetê tabî veya ji bo rexnekirinê bikartîne ne ku mînakek edebiyata berxwedanê berhemtîne. Ev salê notî ev edebiyata angaje ku edebiyata partiya ew jî awa hekî edebiyata berxwedanê yani ev berhemê di rewşenê dihat weşandin jiyana rewşenê dihat edebiyata berxwedanên yani. Romanê dîrokî piraniye mînakên edebiyata berxwedanên ji xwe berdikeve. Mesela romana Kurdî ya Sovyetê em piranî divên realîzma sosyalîst te sîra wê hatî nivîsandin ne tewetî ne di navendavê de. Lê romana Aliye Abdurrahman Şer li çiya mînakek edebiyata berxwedanê şerê agirî ser şerê serhildana agirî rê ajîtasyona ne tevî dik yani. Yani hinek ji xwe yekî nivîsî bû hinek van yani çend kesa gotiye edebiyata Kurdî nimûneya edebiyata berxwedanê ew kes van gotina rexne dike di cî de yî tu nikaribe edebiyata Kurdî edebiyata re. Yas edebiyata Kurdî de jî nimûneya edebiyata berxwedanê hene lê nimûneyê ji dervî jî hene. Mesela gotinê gunehkara Hesen Hêmetê yani mesela tiştekî din ya jî labîrenta jina tiştekî din e. Ama berhemê Helîm Yusuf dibe mînakê edebiyata berxwedanê ez çi zanim medenî ferho heta di çarçoveya engajmana rêxistinekê de dibe mînakê edebiyata berxwedanê. Girtîgeh nivîsên girtîgeha bîraniyên girtîgeha Kurdî de pir zêde ne ama vana piranî ji Tirkî hatine nivîsîn. Îjal vir nîqaşek derdikeve yani. Em ê wan nivîsên Tirkî wanê girtîgeha em ê çawa ya jî wekî din çebû ebû ne were yani formên nivîsê hebû. Heger tu profîla nivîskara binêrin. Yani Balaçxan wexta di şer de milîtanekê li serê çiyê helbestê dinivîse Maşerko bêkes li serê çiyê wexta di şer de nenivîsî. Ya jî Muayyed Tayyib nenivîsiye. Vana jî nivîsî. Şervan. Ya jî Fatma Savcî Mizgîn Ronak nevîsiye. Vana jî nivîsîne. Ya mesela di girtîgehê de qala yekî dike divê li ser pellê tuwaletê helbest berhem nivîsî yani. Heta ew kesa gûgî wezê qey. Qala yekî din dike divê min nûçeyê xwe li ser nivîskarekî ku digotin eviya di zindanê de li ser kaxezê tuwaletê berhem nivîsî digo me bawer nekir yani wêne jî tê hebû me bawer nekir dûr ew bi xwe dikeve zindanê û ew bi xwe dinivîse li ser pelê ka tuwaletê. Mes Fatma Savcî jî li ser pelê çixarê nivîsî yani êwan pelê tuwaletê me jê çixarê yani wan mînakê were hene. Profîla nivîskara jî mesela piştî ku ev berxwedanên netewî awayekî ya qismen ya temamî digêjin ciyekî hinek wan nivîskarê ku berê di têkoşînê hem wek milîtan hem wek nivîskar ciyek girtî di têkoşînê di wana di nav dewletê jî cî digirin dibin wezîr. Mesela Şerko bêkes nebû wezîr. Muayyed Tayyib nebû wekîl. Yani wê nimûneya piştî xelasiyê tenê em dikarin ji başûr bidin. Em dikarin ji wir bidin. Ew jî profîl ev du digire yani. Ew beş jî heye piştî. Weya beşa dawî ye. Belê. Mesela devir dedî me gomamist hem yani piranî ji xwe ên ku bi zimanê İngilîzî nivîsandin. Zimanekî wanî zikmakî heye ama ji ber ku ew asîmîlasyon û ew derfet ew qas ji dest çûye mecbûr mane ku bi zimanê belkî gelek jê bi zimanê xwe dayîkê nizanibûn cî. Meriv mesela anha
gelek deverin Kurdistan'ı hem ji dervê Kurdistan'ı mesela Kurdên ku bi zimanê xwe nanivîsin hene. Meriv wana çawa dikare divê çarçoveyê de bicî bike? Ez nizanim. Yani divê em nîqaş bikin. Belê Yani belê. wexta mişar edebiyata berxwedanê ji ber ku edebiyata berxwedanê li serê çiya di qulikê hicra binê zindana binê bîra jî tê îcra kirin li çepera tê îcra kirin û gelekê Tirkiye me weşanxana aramê didin her pir zêde hene Belê, dibên bi Tirkî dibên dağ edebiyatı, zindan edebiyatı. Tirkî dibêjin bi Tirkî li ser wan Tirkî dibê bi Tirkî jî dinivîsin. Belê belê. Em ê wana danînin ku derê ez nizanim hûn ser bif. Yani ji ber ku me zû me deriyê nîqaşê girtî me edebiyata Kurdî me bi Kurdî sînordar kirî tu lê ne li cîhanê mînakê tirsî wê jî bereva jî wê hejî yani. Afrika'yı mesela. Ma Edebiyata ne jî tu her Afrikayê ma Amerika û Brîtanya her du jî bi İngilîzî nanivîsin. Belê, belê. Yek Amerika edebiyata Amerîkî yek edebiyata Brîtanî Mozam ne Mozambik tenê bindestên Portekîzê yani cana mirov van tişta dixwînî gunehê mirov tê. Di 14 sala digihaştine serxwebûnê di 14 sala. Piştî tê koşina 14 sala. Belê. Wê demê yani anha azizam roşançî biryar didim Portekîzî bikarbînin. Dibe em Portekîzî bikar piştî serxwebûnê ya. Wek zimanê ferbî em ê ji van çîkê eşîrî wan xelas bin ev qabîle mabîle û zimanê cuda hin û falan. Yani tiştê were acêb jî dinyayê çêbûne. Yani bi min helbet di rewşa me dibe em ser Kurdiya xwe esrar bin heta lêvanê ku ji xwe nivîsîne bi Tirkî ya jî bi Erebî, Farsî û parçeyekî edebiyata berxwedanê bi naveroka xwe em ê wana çawa binirxînin bi min divê mirov ciyekî ji wan vek yani ciyekî cuda ji wan veke tu wana jî qala wan jî bikut li naveroka wan jî biner çi di vanat heye yani. Çünkü ew ne edebiyata Tirkiyê jî yani. Ji xwe qedexekirî nipirane. Ê nea Kurdî ne jî. Ama di naveroka xwe de wek berhemê Edebiyata. nivîskarê me ê Sûrî ê meşhûr navê Selim Berekat. Selim Berekat yani cîhana wî ya edebî Kurd yani şerê Kurda Belê belê belê. tabii pir sembolîzmê bikartî ama bi Erebî nivîsî. Tabii wî ya wek nivîskarekî meşhûrê Ereba hatî naskirin ama gelek hene bi Tirkî dinivîsin kes wan nasna. Li qulekê dinivîsin, kujekê dinivîsin, lûtkeyekê dinivîsin, li derekê dinivîsin yani. Ez yani bi min divê mirov ji wan re ciyekî veke cuda qane bi behsa wan bike amaje wan bike. Ji bo mesela elbette bi İngilîzî hatiye nivîsin bu Kurdî jî dîsa mala wava. Ji bo berhemek wisa ji bo berhemek wisa nirxandinê ne ille tiştekî teorîk be tiştekî edebiyata berawertkirinê be jî ji bo Kurdî mirov çawa dikare derfetekî wisa çê bike bi edebiyata berawertkirinê yan ille em tiştekî wisa analîtîk yani ew derfet heye ku meriv berhemekî wisa ji bo edebiyata Kurdî jî bi Afrika. Ben tabii ki derfet he yani veya edil ser kabiliyeta wî kesê ku dixebite li ser wî mesela Zülküf Hoca ji bo helbesta Kurdî çêkiriye Belê, nerî tu nerî tu helbest helbest. yani yek jî ra ji bo pexşanê çêke mümkün e pir mümkün e. Ço divir hem bi pexşanî hem jî helbestê di nav hev de bi hev re daye û beşa dawî jî xwe ji bo ew gelên ku êdî gihaştin azadiya xwe û piştî wê çikirin. Belê. Me behsa belê çarçoveya Kurdî de jî dibe ku yani di pirsa ewil de hatibe bersivandin jî her çi qas me got edebiyata berxwedanê yani tena serê xwe ne teoriyek be jî yan ji barbara Harlem wek teoriyekî danî be jî cudahiya wê ji ewan teoriyên din ên ku mesela em bi piranî dixwînin û di beşên zanîngehan de tên vekolîn cudahiya wê çi ye? Mi got Belê belê. mitserî digot yani ji xwe kenefanî bersiva veya di nivîskarê Filîstînî ku bi destê Mossadê hat Kuştin. kuştin yani Belê. dest kuşkirin. Bersivayê dedi yani dibe yek çavkaniyek zêde divê mijarê tune yani di vekolîna edebiya rojavayî de zêdebûna çavkaniya şanaziyek mezin yani. Çixwas çavkaniyê te zêde be ew qas nivîsa te ewletê xuya kirin. Dudu hewldana objektivbûnê tê tuneyî. Ji xwe objektivbûn ji berê yani wekû me got ji hêla nûşangeriyê ve objektivbûnê ketî bin gumanê zaten. Yani ne mecbûr objektiv be. Têkildarî veya em dikaribe ji vekolerê edebiyata berxwedanê li gor wî tabî li gor me ne şert û sabî yani em ne mecbûrin her tiştî qebûl bikin. Dibe alîgir
yani aligir dediye rojavayı vakta dinivîsin vakta aligir bijî wekû ne aligir bi xwelanse dikin yani qorîz Jules Verne analiz dike ve xwe ne aligir ama tişna nabîn yani korbîniyek heye li wê derê yani ama viya eşkere aligiriya xwe diyar dike heta barbar her lojî dixwîne aligiriya wê diyar yani yani nabe hevokek wê were tu nabe ez aligirê wanim ama şer hevoka wê bêhna vê gotinê tê Piştgiriya wan yani biçekî nêzîkî çepgirî Erê. wisa têfem kirin wekî we xwe nabêje ez alîgirê wanim xwe Erê. bê alî nîşan dide û tenê analîzan dikim. yani li rojava yani ana tu di nav em bêjin teoriyê mezin zêde belkî wê girîng nabînin bi piranî postkolonyalîzmê de di teoriya postkolonyalîzmê de bindest bêtin tên behs kir ama ferqa vê ji teoriya postkolonyalîzmê heye tabii postkolonyalîzm ne tenê li ser bindesta li ser serdesta jî dişole yani serdest şawa de edebiyata xwe de fîlmê xwe de cî bidin bindesta yani ne tenê ya jî tenê ne bindest têkoşîna netewî didin bindest şawa cî didin serdestê xwe bindest şawa xwe dibînin bindest şawa xwe temsîl dikin bindest serdestê xwe çawa temsîl dikin serdest bindestê xwe çawa temsîl dike veya çi tesîrê li wan her duya dike a postkolonyalîzm ev e veya yani ev edebiyata berxwedanê mirov dikare bêje şaha herî wê nêzîkî wê ew edebiyata vê diş kolonyalî veya edebiyata diş kolonyalî yani pir nêzîkî wê heye vê awayê ji postkolonyalîzmê jî cuda ye Mosta girêdayî vê berhemê yani helbet Kurdî de berî vê jî berhemên teorîk hatibûn wergerandin û di bername din de behsa a Fexriya Asayî wergeran dikiribû ya avestayê dekolîzekirina ne ji avesta ji lîseyê lîsê bû ha xelaskirina her ji Belê, mêtinggeriyê ji mêtinggeriyê, belê, belê. yani dekolonizing Belê ev van hat çapbû çend mehberê ya spîvak jî Kurdî hat çapkirin yani girêdayî vê berhemê divê xwînerên ku divê qadê de dixwazin bixwînin û vê metnê awayekî teorîk çarçoveyeke teorîk bixwînin divê kîjan berheman divê zêde bikin yan jî yani bi me her Kurd divê berî her tiştî Frans fanon bixwîne lanetiyên rûzemînê ya jî cihêliyên cîhanê hat wergerandin çermêra maskeya spî divê wana bixwînin piştî wê Albert Memî piştî wê Steve Biko û piştî wana êdî evên din wek Gayatri û Êdin ê ku Ewropiya xwe jî nivîsî Robert yan û gelekên din hene yani ê ku bi vana dest pê bikin bixwînin û dû ri vana bixwînin nêrînek wan çêdivî yani mirov bêtir ji bindestiya xwe haydar dibe gotinek Ehmedê Hüseynî hebû ne şaj mi televizyonê dît digo Kurd wexta tiştekî dikin ya jî dinivîsin lazim ji bîr nekin ku bindestin yani tabii mirov ne mecbûr beşdarî veya bibe yani dibe ku em nîqaş bikin ama işaretê bi ciyekî girîng dike yani çünkü her tiştê me bi weya hinekî hatiyî teşedan belê xebat ne mecbûr pirsa bike qediya yani wek zorê em ê derbasî pirsa bimin herî dawî min got berî em biqetînin xebatên wê ji bo berhemên wisa didomin yani berî wê te diya baxtîn çapibû teza weya masterê gotaran jî werdigerîn neşaş bim xebatên we ji bo berhemên wisa hene niha pêşa rojê de belkî yani veya jî net ajendeya me de weku min got înan bû bela serê me û min jî got gerek karekî baş be beşê ku Yusuf wergeran dibû jî min giş bi hevok şo serrastkirin jî bi nokta min giş da ber îngilîzî û min serrast kir yani heta dilê min hed bû dîsa jî yani hinek beş wê zor bin lê hûn dewam bikin bixwînin hûnê gelek tişta bibîn yani beşkî beşa ewla teorîk biçe xwendinayê nexweş lê beşa helbestê ya girtîgehê ya bexşanê hûnê xweştir lê vebin her ku hûn bixwînin hûn nê lê vebin tiştekî hûn dixwazin lê zêde bikin em derbas pirsa bimin yani spas ji bo guhdarkirina spas ji bo moderatoriyete û pirsa bişîyove hebin biravar ke em Mamoste edebiyat xwedanê ya alt tiştê hawarên mûdika ya yek hawar ji xwe nimûneyek edebiyata berxwedanê ya yani yek û taybetmendiya wê jî terî me got kenefanî dibêje ne ya dibe ku welatê xwe be ya jî hatimin ji cihkirin nivîskarê hawarê mînakawiya ji cihkiriyê ku edebiyatê li Sûriyê îcra dikin Nureddîn Zaza
Celadet, vana Osman Sebri, Kamran Bedirxan, evana bi çîrokê xwe numuneyê wê didin û hemû bi hev re bi helbestê xwe numuneyê didin. Yani a Cegerxwîn jî Osman Sebrî jî, Qedrî Can jî Nureddîn Zazayê giştik bi helbestê xwe numuneya wê didin. Numuneyê xurt yani mînakek xurt a edebiyata berxwedanê edebiyata hawarê. Spas mişbîr kir wez baskin, spas ji bo pirsatan. Pirsekdin, Mamoste Enver Kerem. Mamoste gerekî spas. Mamoste Barbara Harlow ji bo edebiyata berxwedanê wextê aliyê wênî wêrek û sehildêr işniyaz dike. Wek işniyaz dikî ji bo wan kesên ku edebiyata berxwedanê wê bo aferînin dike dibê bi jêgirtinek cera çaylan ku gelek bê welat û Kurdistan dike dibê ew gel nekevin nav narsîzma yani çi ev narsîzm yani gelek ku behsa edebiyatek berxwedanek wê dîroka wê xebata wê çeka wê na hunera wê dîka wê na vê bi awayekî narsîz gelkî pîroz sûr nebîne rexneyên din lê bikin çîkî we got di nav bernameyê we jî got ew kesên bindest dema ku gîşt nas dike dikarin bindestiyê û hêna wek korbûnek îdeoloji eger me jî we jî tarîf edebiyata Kurdî edebiyatek berxwedanê ji bo nivşên nûjen nekevin wê hikaya wê narsî vê berhemên çawa guhdar bin. Spas yani ev hişyariya ve belki tabi nivîskarek din eşravî jî ji bo edebiyata Filîstînê vî tişta dibêjî yani. Gerek rexne. Dibê ji ber ku yani tamam hûn bindestin we zulm dîtîn hûn Filîstîn hûn gelê herî perîşanê dunyayê ne. Lê ew nayê wê manê ku hûn her tiştî binivîsin û neyê rexnekirin yani divê hûn hişyar bin rexne ji me lazim e. Tabii yani veya bêguman ez her edebiyata ku parçayekî edebiyata berxwedanê em nabên jêla estetîk ve pir baş e. Ya jî ji ber ku mînakê edebiyata berxwedanê dinivîs divê nivîskar nekevin nav psîkolojiyekê ku milletê me qîmetê min nizanin. Tedî cana karakterê romanê Firat Cewerî dibe ji bo vî milletê ez berhem dinivîsim milletê me qîmetê min nizanin. Nivîskarê nivîskar ve karakter. Divê nekevin vê psîkolojiyê yani heta fanon jî li ser talûkê veya dinivîs yani mesela tu fetîşize bike yani tu dibe ku tu wê Romantizm. tu wê daxe bike wek tiştekî mirî tiştekî wek müzexane yani divê em çanda xwe jî fetîşize nekin yani em ji wêya jî haydar bin ez Kurdî dinivîsim tamam süper ez pir başim na yani helbet divê em bi çavekî rexneyî jî van berhema bixwin yani nivîskar ji bo nivîskar ez çi bê nizanim yani ez çi pêşniyazê li wan bikim yani bi me divê vê pêşniyazek giştî ez dikarim bikim yani Kurd hem wexta dinivîsin hem wexta dijî hem wexta doza heqê xwe dikin nekevin nav psîkolojiya mexdûriyetê yani em gunehin em feqîrin neheqîl me bûye em mexdûrin na yani di edebiyatê jî wexta kes vêya dibînim ez aciz heqekî te bi tê bixwaz tê sade bixwazî tê bi vîya heqê min ez dixwazim tu belkî wek pêşniyazek giştî ev ku mirov xwe ji psîkolojiya mexdûrbûnê qurbanîbûnê xelas bike yani ew ya talûkeyek e wekî din herkes dikare gor xwe pêşniyazekê bike spas keke her Tiştekî Mamoste Kerem. rast e dikeve yani îro zextê li ser kuştina Kurdî zextê ku tehdîdin ji bo Kurdî bikujin ne dewamin yani belê ji bo başûr jî tabî ki mirov dikare bêjî yani başûr we roja tedî yani muayet Tayyip tedî digo berê xwe din İngilîzî Erê. yani çima ji bo başûr tune yani başûr hîna otorîte ew li ser pifûdî veke yani Daeş wextî tê kete başûr yani hindik mabû divê Kurd zêde bi ser xwe neçin di peyva me li Mustafa Barzanî tedî pir xweş divê serxwebûnê di serkeftinê ser xwe neçin di binketinê bêhêvî nebin yani em Kurd ne pir xurtin divê hayê me ji me hebe yani ji ber werê divê em çanda xwe xurt bikin tedî wê roja Zülküf Hoca got çi got teessûbek ji me teessûb ew teessûba ku Ehmedê Xanî behs dike ew teessûb jî pêgiriya bi zimênê yani bek tabî zimanê biyanî tu belim baş tu binivîsî bixwînî jî baş ama zimanê malê divê zimanê malê biyanî çünkü malê ji malê pêv destê me tiştek tune ye Gelek spas. Ji bo beşdarbûna we spasiya we hemûyan dikin. Ji bo axaftinê ji bo vê bernameyê jî spasiya Mamoste Emran dikin em neşikandin. Hûn hemû bi xêr hatin. Ev bernameya yazdehem a Rêzê Semînerên Kurdîxana Akademiyê bû li ser pirtûka Barbara Harlow edebiyata berxwedanê
Gelekî spas mala. Ez Ciyê me xweş e mamoste rû. ez spas dikim ji bo hatina.